Dema mirov rûpelên dîroka Kurdan biqulibîne, wê bibîne di hemû heyvên salê de çîrokên berxwedanî û lehengiyê hatine nivîsîn. Tîrmeh jî yek ji wan heyvan e ku tê de çarenûsa gelê Kurd hatiye guhertin. Ji çardê Tîrmehê berxwedana zindanan heya bi nozdê Tîrmehê Şoreşa Rojava ev heyv xwedî efsaneyekî dîrokî ye. Dîrok car din Tîrmehê nîşan dide. Yanzdê Tîrmehê sî gerîlayan bi navê Koma Aştî û Civaka Demokratîk banga dîrokî ya Rêber Apo pêk anîn û gava yekemîn ber bi pêvajoyê ve avîtin û çek şewitandin. Malbatên gerîla û şehîdên gerîla yên Rojava jî pêştgirî didin pêvajoyê û banga pêkanîna aştiyê dikin. Ji xwe dema ku zarokê me berê xwe dan vî çiyayî û vê fikrê û vê felsefê ne tenê ji bo şer me berê xwe da vêna. Ji bo aşîtî, ji bo wekhevî, ji bo demokrasiyê jî berê xwe dan vî çiyayê azad. Ev gava ku ji milê gerîlaya ve hat avêtin, ji xwe ji ev jî banga Rêber Apo bû, ev gava ya gavek giring e, gavekî herî ber bi aşîtî û demokrasî û wekheviyê ye. Şewitandina çeka ne teslîmkirin ji bona ku her kes zanibe me sîlehê xwe şewitan ji bona ku em teslîm nekin kesek li hemberî me va sîleha bi kar neyîne û em jî li hemberî kesî bi kar neyînin sîleha. Hedef û armanca wê na a yekê jî ev bû. Helbetî gava yekê gerîla avêt, wê çaxê anaka dimîne gava duyemîn a dewleta Tirk gerekî ew jî gava bavêjin. Roj car din ji bo Kurdan hilat. Têkoşîna 52 salan Kurd ber bi pêvajo û qonaxeke nû ve birin. 27 Sibatê Rêber Apo bi bangekê dest bi pêvajoya aştî û civaka demokratîk kir. Malbatên ku bi salan e zarokên wan ji bo azadî û demokrasiyê şer dikin, teqez dikin ku aştî û aramî wê bi azadiya fîzîkî ya Rêber Apo pêk were. Bi hurmet, bi bawerî nêzîkî vê pêngavê dibin. Şerê me ji bo aştiyê bû û em şer em çek jî datînin dîsa ji bo aştiyê. Pêngava aştiyê ew a pêngava vê sedsalê ye û wê ne tenê ji Kurdan re, wê ji hemî Rojhilata Navîn û cîhanê re aştiyê bînê. Ew çekê ku hatin şewitandin em giyandin vê astê hem di Rojavayê Kurdistanê de û hem di Bakur de ku îro dewleta Tirk serî tawandiye ku îro banga Rêber Apo qebûl dike di meselê aşîtiyê de. Em jî tevlî vê banga Rêber Apo kiriye em jî tevlî wê nadibin û em piştek didêne û em ê jêr kar jî bikin. Gerekî jiyana Rêber Apo di meriyetê de be û ew ji zindanê sererast bike derxînin yanî cî bê Rêber Apo aştî nabe. Û girtiye hefs û zindan êdî Tirkî di bera gişa ber de em nas bikin ku dewleta Tirkiye rastî banga wê a aşîtiyê ye. Koma Aştî û Civaka Demokratîk bi çekşewitandinê xwe ragihandin ku ew xeta Bêrîtanan dişopînin.